Kanala Orient rolek giring û mezin li şoreşê lîst û nîzîkbûn di nav hemû miletên Sûrî û em ji bîr nekin Kanala Orient a yekemîn giringiyek da Kurdê li hundirê Sûrî û wek kanala yekemîn li Sûrî bi zimanên Kurdî nûçeyên xwe pêşkêş dikin. Beşê Kurdî û beşê Erebî gelekî ji hev cuda ne. Wekû du kanalên serbixwe. Ev jî em nizanin sedem vedigere ji bo çi lê bi rastî ji wekû temaşevan li cem me re wekû pirsiyarekê çêdike ku hayê wan ji hev tune yan jî yanî ya yan nizanim sedemek wê çi ye lê wekû cudabûnekê heye di navbera beşê Kurdî û beşê Erebî de. Ya din di beşê Kurdî de gelek lawazî heye di aliyê ziman de, di aliyê nûçesaziyê de û di aliyê li gor ez dibînim û ez dişopînim û rewşa nûçegihana mîzaciyet heye di rêvebirina vî beşî de. Vê qenatê û kadrê wê tevdî spas dikin û em dibên saetan xweş be karîbûn exbar, nûçe deqe bi deqe anîbana bi rastî di Ji destpêka Sewra Sûrî jî li Sûrî tevayî û bêtir jî beşê Kurdî li ciyê me yî wek em bêjin Kurdistana Sûrî. Kanala Orient a tilfizyonê û beşê wê dînê nivîsandî jî ji encamê şoreşa a rûmetê a Sûrî bû. Ragihandinek misdaqiya wê îla derece kebîre mewcûd bû. Nêzîkî milet bû, nêzîkî hedes bû. Murasilê wê mewcûd in di ehdasê çê dibin. Îhtîmamatê wê li ser canibê îxasî û canibê siyasî û canibê heta mujtemaî jî tewsîq û resd a întîhakata jî dike. Vî cara yekemîn bû ku em karibin îro Rihê şirîkatiyê di navbera miletê Kurd û Ereb de tev dibidin xwanê kirin di riya îlam re, di riya vî karê ku dibe ev rêk dirist e û a bêtir miletê Kurd û Ereb pev girê dide. Belê bi taybet em bikaribin di hêla zimanê Erebî de beşa canê Kurdî û tiştê Kurdî bi zimanê Erebî bêtir Ji bo tewasil çêbit navbera miletê Kurd û Ereb de û xelkên me yê Ereb, miletê Ereb ew jî bikaribin nas bikin bê çi agahî û zehmetiyê miletê Kurd û daxwestekî wî berçav bên kirin. Bi taybet jî ser mewdûa miletê Kurd gerek nerîna wan muhayîd be, dewrek wan îcabî ji heqê miletê Kurd re hebe, nas kir û ne tim di mewdûê xwe de jî heger hinka bin qerarek Bes yanî qerarek selîm bidin bera ne mewqifê wan mewqif ضد be înema heta ke hiyadî bijî bera hiyadek îcabî be.